ششمین پêşangeha pirtûkan a Siyanarê ku li Stenbolê di asta navdewletî de tê li darxistin îsal di ber siyaset û qeyrana aborî de derbas dibe. Fuara ku sala borî 305 weşanxane beşdar bibûn îsal bi 200 weşanxaneyan berdewam e. Ji ber qeyrana aborî jî serlêderên fuarê gelekî kêm bûne û ji sedî şêstê ên heyî jî zarokin. Fuarları değerlendirecek olacaksak 5 Di nava saleke dawîn de kêşeyeke ciddî heye. Bandora qeyranê li her derê xuya dibe. Pirtûk jî ew tiştek ku herî sereke xelk waz lûyetîne. Em dikarin bêjin ku eleqeya vê fuarê sedî pêncî kêm bûye. Li aliyê din bandora siyasetê jî bandoreke ne baş dike. Nabe ku li fuarê stand û îmajek wiha hebe. Xwîner nînin û pêvajoyeke bi kêşe ye. Herkes işine gücüne baksın diyor. Di çerçeveye fuarê de piraniya weşanxaneyên beşdar ên ayînî û olî ne. Standên ku bêhtir xelk lê kom dibe jî ew in. Her wiha di nava 200 weşanxaneyên beşdar de jî yeke Kurd jî nîne. Xwînêr û weşangerên Kurd hene lê pirtûkên Kurdî ne. Serê ewil de pirtûkê ê bawerî ê di İslamê de ê di hizmetê de ne değiştin fazla beraber ve baş e berakirina wê zêde ye. Oşqa emed darul mütercim mekteba tu darul mütercim em dişine Irakê jî, Zaxoyê jî, Erbilê jî wan kitaba beratkin. Di çerçeveye fuarê de hejmara sahaf, ango, firoşkarên pirtûkên destê duyêm jî gelekî zêde bûye. Di fuarên pirtûkan da her sal ji bo sahafan cihek tê veqetandin lê îsal cihê ku ji wan re hatî veqetandin ji ê salên din mezintir e ji ber ku kaxiz û pirtûkên nû bihayê wan gelekî zêde bûye xelk jî bêhtir berê xwe dide cihên ku pirtûkên kevin lê têne firotin. Evet, biraz daha fazla yalnız... Belê rast e ku cihê sahafan niha zêdetir bûye û eleqe jî nexirabe. Ji ber ku li cem me sahafan her cor pirtûk peyda dibin, xelk jî bêhtir berê xwe dide me. Lê beşdariya xelkê di fuarê de gelekî kêm e. Ama katılımcağız fuarlarda. Di çerçeveye fuarê de zêdeyî 100 nivîskar jî pirtûkên xwe îmza dikin û nêzîkî 105 çalakî û dîdariyên taybet jî dê bir rêve biçin. Sala borî 450,000 kes hatibûn fuarê. Lê çavereyê ku îsal ew rêje di nêvî de bimîne. Fuar dê neh rojan berdewam bike. Rawîstê, Rodaw, Stenbolê.